Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana, ewan însanê ku rojiya Remezanê li ser wa bûwe qeza û îmkana ku rojî bigirin çê bû lê belê negirtin. Heta ku salek di sere derbas bû, ev însan lazim a ji bedêla her rojekê fidyekê jî bidê digel qezakirina rojiya xwe. Yanî hem yê rojiya xwe qeza kê, hem jî ji bedêla her rojekê yê fidyekê bidê. Fidya kulmeka ji qûtê bajarê wî yê werê daîn ji însanê feqîr re. Mesele di vî memleketê me de qût olarek genim a, ji bedêla her rojekê yê kulmek genim bidin. Kulmek genim jî qederê 600 gramî ye. Ev fidya bi derbasbûna sala tê tekrarkirin. Mesela em bêjin karîbû rojiya xwe qeza bike û qeza nekir heta ku 5 sal sere derbas bûn yê ji xwe rojiya xwe qeza ke û ji bedêla her rojekê jî yê 5 kulm genim bidê.